kebaba Satorên xwarina Ororobî, Kutilk û kebaba Kaxazê. Ev dîmen ji festîvala li Enqere paytexta Tirkiyeyê ne. Bajarê Dîlokê Bakurê Kurdistanê bi hemû berhem û xwarinên xwe bi festîwalekê hate danasîn. Di festîvalê de eleqeya herî zêde li ser kebaba Dîlokê û xwarina Ororobî bû. Hosteyê kebaba Xumaliya Dîlokê amaje pê kir ku ji ber taybetmendiyên wê ew xwarina wan ji yên bajarên din cudatir e û amadekirina wê jî zehmet e. Antep'in en meşhur kebabı satır kebabı. Kebaba herî binavû denkiya Dîlokê kebaba Satorê ye. Ev kebab ji parsûyê berxek, goştê caniga û bi doh tê amadekirin û li ser agirê komira daran tê çêkirin. Bi kedeke mezin em vê kebabê amade dikin. Walatiyên ku yêkem car ew xwarinên Dîlokê tehm kirine jî xemgîniya xwe anîn ziman ku heta niha ew xwarin nexwarin e. Güzel. Yani birkaç şeyin de tadına baktık ürünlerin. Festîvalekê xweş e. Min tam kir gelek xwarinên Dîlokê. Taybetî jî kebab û xwarina Ororûvî gelek çû xweşiya min. Xwazîka min beriya niha ew xwarin bixwarina, bi rastî jî tehma wan gelek xweş e. Dema ku behsa bajarê Dîlokê tê kirin, şîraniyên wê bi nav û deng Peqlawe û Qetmer derdikeve pêş. Taybetî di demên dawî de şîraniya Qetmerê bi çêkirin û tehma xwe navê xwe belav kiriye seranserê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Hamurun çok ince olması lazım katmerin. Pêşî em hevîreke zirav vedikin. Piştre em qeymaq, fistek û şekira wê dikin nav de û em davêjin firnê. Ji ber ku hevîrê wê gelek zirav e, di çend xulekan de amade dibe. Li gorî şêraniyên din Qetmer, mirov aciz nake û şêraniyeke sivik e. Walatiyên ku berê xwe dane vê pêşangehê jî eleqeya herî zêde nîşanê wê şîraniya Dîlokê ya bi navê Qetmer kirin. Gayet lezzetli. Bi rastî jî şîraniyeke bi tehm e û li gorî şîraniyên din qet min aciz nekirin. Dema ku min li Dîlokê zanko dixwand herî zêde ez diçûm û min vê şîraniyê dixwar. û îro jî tenê ji bo ku vê şîraniyê bixwim hatim vê derê. Her wiha festiqa bi nav û denkiya bajarê Dîlokê û bastiqa wê ya ku bi tirî û güzan hatiye çêkirin jî di vê pêşangehê de tê danasîn. Bajarê Dîloka Bakurê Kurdistanê li gel xwarin, şîranî û berhemên xwe yên Xumalî hemû em dikarin bibêjin ku bar kiriye paytexta Tirkiye Enqerê. û walatiyên Enqerê jî kevxweş in ku tehmên ciyawaz yên wî bajarê tehm dikin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.